Hemî demê we xweş bin şopînerê me ji bernama Turkê Pirsa em li pêşberî we ne. Îro jî em li bajarê Qamişlo ne bi taybetî Parka Azadî. Me pirs û diyariyê xwe hazir kirine. Ka bi me re bin em bi hev re bernama xwe dest pê bikin. Dema te baş bi yadê çawa ye? Sax bi Rebî ahla û sehlen ser çava hesal vî çaxî hûn eydê bikin Rebî bi kêf û xweşî bi Rebî. Spas dikim yadê em kan te nas bikin. Ez ji Kornîş im. Ji Kornîş. Ji bajarê Qamişlo Kornîş. Ji ser dibên ca çi? Ca Hesen. Ca Hesen. Ser çava yadê. Tu hatî vir çi bike? Xwedê zarokê me aciz bûn û me anî me got wera şahiyê bikîn ji xwe re û kêfa xwe bikin û bê malê derkeve û em ê vegerin. Erê ne? Cew xweş e? Cew xweş e sax bi Rebî e xweş e. Eyda we çawa bû? Wela eyda me gelkî xweş bû û her du rojê bi dû hev di roja serokatî û a di gelkî xweş bûn heflê me. Berê rast ne? E. Tu hat şahiyê tu hazir bû? Ez her du şahiya hatim. Xweş bû gelkî sax bi Rebî her bijî ji te re jî sax bi Rebî gelkî xweş bû wela. Ya dê em jî ji bernameyê Turkê pirsane ev tûrik min re ye. A bernameyê me pirsin û diyarî ne. Te bersiva rast da zê diyariyekê bim te û te neda jî tu nesîbê xwe. Erê ne? Bernameyê me em her hefteyê carekê min dirin bajarekî. Îro jî em hatin bajarê Qamişlo taybetî Hedîqa Azadî. Ehle û sehlen. Ser çava me hatin û ehle û sehlen. Belê ya dê. Em pirsa xwe derxin. Ka. Ya dê pirsa me hunerî ye, ser hunermendekî ye. Ez ê bêjim ji kîjan bajarî? Dibêje Ehmedê Xanê ji kîjan bajarê Kurdistanê yî? Ehmedê Xanê ji kîjan bajarî ye? Xwedê ev ez vê nizanim. Kaş ser xeyalata bêje belkî tu a rast di nav de yî. Çar in a rast di nav de yî. Dibêje Efrîn, Dihok, Colemêrg, bajarê wan. Ez dibêj Efrînê yî. Te pê bihîstî berî ana ne? Wilo dibêjin. Erê Ehmedê Xanê ew jî yek ji Kurdên herî mezin û bi nav û deng tê naskirin. Erê. Bihîst, dengî înan bihîstî û gotina înan xweş e. Ê tu dibêj kîjan bajarî? Ez bêj Efrînê. Efrînê. Tu bawer î jê? Wallah ez bê yanî. Ne? Tu naguher a tey dawî. A dawî. A dawî. Saet xweş. Spas dikim. Dema te baş be çawa ye? Ele ser çavat sax bi Rebbî. Ez kam te nas bikim? Ez navê min Hediye ji bajarê Qamişlo me. Ji bajarê Qamişlo me. Keçika xweşik navê te çi? Mariana ew jî. Xewle xweşik kiriye. Hûn ha Hedîqa Azadî. Erê wela em li Elmanya ji nehatine fetrak me li vê de. Gelekî pirsa vê hedîqe dikirin bi rastî. Rabû got hûn dixwazin xwe mana got dixwazin me herin lê binerin. Hingê pirsa wê dikirin û pesnê gelkî didan. Rabûn got kam ê herin ji xwe îro lê binerin va roja ewilê we. Xweş e û eciband. Xelk gelekî hene şînkayî heye. Berê ev şînkayî tune bû bi rastî. Gul heye av tê de hene yanî wilo lê miqateyên te dihesine wek heydeqê li beled in. Bêtir xelk gelek lê hatine bi rastî. Û eyda we çawa bû? We çawa eyda xwe derbas kir? Haziriyê we jêr çi bûn? Xwedê wek haziriya her eydî yanî me roçe kat kir, me ro şekir dikir. Kulîçe çêkirin? Erê wila cam kulîçe çêkirin. Xweş bû xelk hatin em çûn cem xelkê. Meriv vala nabe adrê. Ma va fisbak me em vala nebû hîna jî em digerin hîn jî xelk tên. Erê wila. Bajarê Qamişlo çawa yî? Xwedê xweş ji berê xweştir bûyî hedîqa azadî zivê qey. Erê wala gelkî hingî xweş bi rastî xelk gelkî lê hene. Wextê hîna em li wir bûn bi suretê wê nehat dîtin. Min got qey li Kurdistanê ne wala. Dûra min sureta pirsî got na hevalên min suretê wa dîtin min got hûn hatine Kurdistanê got na min Qamişlê ye. Min got maşallah yanî wa baş hediqa kûro li wir jî heye. Fa xweş zarokan re ji bo eydê gelek li insa wan hatiye yanî xweş ji bo wan e. İnşallah her sal wilo ev meqatebûn lê hebe jî baş e. De inşallah erê wela. Ev Parka Azadî wek dibêje ek nû a herî mezin di bajarê Qamişlo de. Erê herî mezin ez dibêjim jê meztir me nedîtî. Ji xwe yê piçkî nav beled in ew jî fetrak û winda dibin teqrîben. Bes eva ya maşallah va mayî û elabê mezin lê hene. Yani gor va elaba li Elmanya hene. Dersa elaba Erê xweş gelekî. Me diweqandî ev elabê mezin bin rastî. Îca baş ev jî tiştekî gelekî xweş e ji milet re tiştekî nihe. Sebra wa tê piştî va ehdasî hanê yanî wilo e. Yanî hûn ê cara bê dîsa jî werin we eciban e ciwa. Ana matin bibê derin tecribeyê sala werin inşallah em ê werin. Belê em jî em jî ji bernameyê Tirkiye pirsane ev tûrikim re ye. Ez pirs û diyarê xwe dixême ez pirsa xwe bikim ê bersiva rast da ez diyarêkê diman. Ê bersiva rast te da jî çû. Erê xelefayî li Xwedê. Erê. Zanîbin. Na na pirsê me xweş in û hêsan in. Kam pirsa xwe derxin. Ka em kerem kin hîkî bir? Belê. Pirsa me bajar e. Ez te bêjim ev bajar li kuî de ye? Erê navê bajar ji te bêjim û tê ji min bêj bê li kuî ye. Tamam. Dibêje bajarê Hekarî. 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 Li kîjan parçeyê Kurdistanê dikeve li kuî ye? Hekarî li Tirkiye? Dibêje li Kurdistana Bakur e Tirkî. Xeyarat hem tu bêje. Ew ma Xeyarat te got. Ew çar parçeyê Kurdistanê ya Bakur ya Başûr ya Rojava ya Rojhilat yek ji wan. Te got navê bajar çi ye? Hekarî. Navê Hekarî tê naskirin e. Kurdistanê. Kurdistan, Kurdistana Başûr a Bakur a Rojhilat. Rojhilat. Ez çûyî wan dera? Na wala. A gerî na. Nav ser min nihe jî piçkî. Bersiva te dawî çi? A çê bawer wa bêj. Kurdistan. Waz dawî tişkî ji me re bêj. Xwedê bejna her kesî pîroz dikim. İnşallah her eyd bi kêf û xweşî bi wek îsal bû xweştir bijî inşallah. Û spas ji bo we jî ji bo qenata we jî. Spas ji bo te jî hûn pir kêf xweş bûm dîtina te. Spas dikim saet xweş. Dema te baş biya dê? Sehla ser çawa. Çawa yê? Walla yani edîm rindim nerindin wallahi. Welatê xwe me terikandî. Va jî welatê me ye. Bes wî hanê bû çel sal li min bi cem rûniştine. Ji bajarê min diçe. Erê. Tatî vir Qamişlo. Erê. Çima ya dê? Zorî min herdî mesûl in. Mesûlî mezin in. Ceş hor ketekî em reviyan. Erê walla. Wî çi qasî we hûn hatin vir? Kete çar meh. Hindek hindek ma çar meh bibê. Erê walla. Rewşa we li vir çawa ye? Walla rind e ma malê kirî girtiye. Yani maşi l-hal. Belê. Bajarê Qamişlo xweş e? Pir xweş e. Lew ne xweş ez binêr gîşkî serê min ez neçûm yekî. Hatime hatime Qamişlî. Qamişlî hez dikim e. Însanekî gî museqef in, gî rind in. Yani qîmetê sîn zanine erê walla. Û ez jî sirfê nisax im. Ala tu nisax im. Ma mala xwe malî bavî biqîske yani hefîdî min e va. Jûr min lê kiriye em jî jêr. Ew cêş hore ji nava em wanê derketin. Tenê girlavê xwe em derketine ji mal. Me gî Cêşil Hur ê şikênand şikênand ê bir bir. Û hûn ana nikarin herin yanî? Na nikarim. Kê li mal bibînim divê zorê emelî nekirine. Zorê min herdî mesûl in. Xwedê alîkariya we bike dê. Belê. Keçika xweşik jî. Navê te çî? Julia. Çi xweşik e? Kê van çekê xweşik li te kirine? Julia. Mamayê got dî cili te kê ji te re lê kirî? Mama. Kê porê te çêkirî? Mama. Ma gişkî terikandin şûnê xwe em terikandin. Ez diqehrime dişewitime ser mal cêş herwarê wî bibe. Kurê bavê wî mesûlê ser Mimicê bi teşrî û tenfîz. Û ê min ê çûk texrî ew ser dibatî şerq şemel Sûriye li Reqê rûniştiye û ser gişkî yanî mesûlî ser wî kî loma em riviyan. Hinekî kurmanc vedigerine Mimicê bes em niha nikane rê îtîfaq kirine îtîfaq kirine bes niha emelî nakim. Kî mal ji nava li kurd çêkim bab. Ya dê hûn hatin vir çi bikin? Wellahî heta niha em rûniştine heta bavê wî wî kurê min kî korekî ji re bibînin. Korê hevalan e. Xwedê ewdê li we vegerîne. Belê. Cejna Eydê çawa ser we derbas bû? Hûn hatin vir çi bikin? Wellahî ji mal derneketin. Kesî nas nakine vir bes hevalê kurê min li vir hene. Ew jî hevalan e. Em dorne bi wana têne bo me bes Kî ku dane têne vêrê ji ku teselî dibin. Erê wela vê li vir niştî bû kî me bû. Em jî terk bûn. Belê. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsane. Ev tûrik min re ye. Bername navê bernameyê me Tûrkê pirsayî. Tûrik û pirsê de ne. Û diyariyê min e. Ez ê pirsa xwe ji te bikim tu pirsiva rast bidî ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jê re? Ze sualekî bî xwendin erê. Na pirsê me hêsan e. Ê dê tamam. Kam pirsa xwe derxin. Belê pirsa me dibêje çîroka me Mozînê. Kê nivîsandî? Nivîskarê Kurd kîjan kê nivîsandî ev çîrok? Ez zimanî Qamişlî hîn dorxî nizanim. Dibêje çîrok. Çîroka Mem û Zînê. Te pê bihîstîne? Dibê kê nivîsandî ev çîrok? Kîjan nivîskarê Kurd ev çîrok nivîsandî? Ez ji te re xeyareta bêjim? Dibêje Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî, Salihê Heydo, Feqê Teyran. Salihî ê sifteh min re got çi ye? Salihî. Salihê Heydo. Tu dibê ew e? Ez nizanim a rast a jê bawer we bêj. Bîr dikim a ê nebî sifteh çi ye? Ka ez ji destpêkê dibêjim. A dibêje Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê. Tu bawer jê. Dema we baş be, hûn çawa ne? Sax be ser çawa. Çawa ne? Walla. Ez kam we nas bikim? Navê me Abdurrahman e. Cejna te jî pîroz be. A te jî pîroz be. Û te? Navê min Rojda ye. Zarokê xweşik navê we çi ye? Êla. Êla. Û tu keçika xweşik? Êlîn. Êlîn fedî dike. Belê, hûn hatin vir çi bikin? Em hatin zarokê xwe bînin hedîqê, ji xwe re bilîzin, bêhna xwe berdin. Ji ber wilo hedîqe xweş e û elabê zarokan in û gelekî xweş e û zarokên vê dêkê tê ji xwe re dilîzin, wesa wana tê. Ji bajarê Qamişlon. Qamişlo min jî lêliyê ne. Hûn her car tên vir. Her isbuê carkê du car ahulem tê vê dikê. Em tê vê dikê ji xwe re. Ev parka Azadî ez bêjim ekber hedîqet di bajarê Qamişlo de yîne. Bajarê Qamişlo de yê û gelekî xweş e û em yani ne ino em tenê tên gelek ji bajarê din jî tên vê dikê. Û gelekî xweş û em tê vê dekê û zarokê xelkê giş tên vir û kêfa wa tê û fireyê. û murîh e û xedematê vir giştikî temam in û paqijî heye û elhemdulillah wilo. Hûn çawa jiyana xwe derbas dikin? Wekana dibê tu çi karî dike? Ez helaq im. Û tu çi karî dike? Quwet bi ji we re. Xwedê we ji hev re bihêle. Xwedê zaroka bihêle. Belê. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane. Ev tûrik min re ye. Min pirs û diyariyê xwe xistiye. Ez ê pirsa xwe ji we bikim we bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim we. Hûn hazir in jê re? Ka em pirsa xwe derxin. Pirsa me stran in. Hûn hûn û strana çawan? Hûn piçkî ne? Rastî? Dibêje strana ku dibêje derdo. Ya kîjan hunermendê Kurd e? Te vê stranê bihîstî beriyane. Ka ez ji ser xeyareta bêjim? Dibêje Eyşêşan, Şivan Perwer, Tehsîn Taha, Xelîl Xemgîn. Xelîl Xemgîn. Xelîl Xemgîn. Te vê we vê stranê bihîstî ne? Nizanim. A rast di nav de yî. Tu dibê çi? Dîsa dikare bêje navê wan a? Dibêje Eyşêşan, Şivan Perwer, Tehsîn Taha, Xelîl Xemgîn. Bera Tehsîn Taha be. Bera Tehsîn Taha be. Bersiv wek hev da. Tehsîn Taha. Bawer jê. Dema te baş be çawa ye? Ser çava başim saxbê çawayî. Spas dikim. Ez kam te nas bikim? Navê min Huda ye û bêjinem diya Hanî. Du kurkê min in. Ser çava û emir dirêj bi ji te re. Ji bajarê Qamişloyî? A. A. Bajarê Qamişlo çawa ye xweş e? Erê wele xweş e. Gelekî xweş e. Destpêkê tu lê yî? A. Em li vir çêbûne û em li vir in. Em neçûne tu devera bi rastî. Yanî hûn ne li gund bûn destpêkê? Niha bêje teqrîben em dîsa tabiê gundan e. Em ne di beled bi xwe de ne. Erê em dervayê Qamişlo ne yanî. Dervayê Qamişlo kû de? Yanî Qamişlo dûrî me ye meselen sêr bi saetê wa de. Erê yanî dibê weke mentiqê erebî wa lê weke gunda wa çê dibê a. Erê. Îro hatî vir çi bike? Xwedê ji bo zaroka. Eyd bû kêfa wa dihat goya dê me bibin me got miya bine me kêfa wa werê. Erê wela. Her sal hûn tên vir? Em daymen tên a. Erê wela. Xweş e Parka Azadî. Gelekî xweş e, cew xweş e, bêhnayekî derdikevê. Erê wela. Eyd çawa ser we derbas bû? Eyda me gelkî xweş bû, eyda we jî pîroz bê. Gelkî xweş bû eyda me bi rastî. Xweş e bes bikê nekî biçikî kêmayê wê hene, helêkî dûriyekî ne. Zehmetî jî heye û xweşî jî heye. Erê wela. Erê bi Xwedê. Em çawa bikin cibarî her kes yanî wek dibêje zerfek û wê derbas bi. Erê wela. Erê ne? Û helêkî li dorayekî banê hê xweştir be. Yanî eyda me xweş e bes sibeha eydê goyek digirî ne xweş e. Yanî yek eyda diye xwe bavê xwe pîroz dike dûrî yekî bin. Gava yek digirî zehmet e bi rastî. Erê wela. Xwedê wan bi rehma xwe şa bike û em bi hêvî ne her sal cejn kêf û xweşî ser we derbas bibe. Sax bê qurban, sax bê Xwedê we biwefqênê, sax bê Rebbî yadê. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsane ev tûrik min re ye. Vî tûrkan nas dikine we bi kar tanî berê. Ê berê ne erê. A kevnê berê ne a a a. Ê hemû neqşe ê desta ye. A. Min jî pirs û diyariyê xwe xistiye. Ez ê pirsa xwe ji te bikim, te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Hazir î jê re? Ser çava, kêfa te. Çavê te neyşin, çavê te neyşin. Ka ez pirsa xwe derxim. Belê. Pirsa me dibêje hevokê ez ji te re vê hevokê bêjim bê ev hevok didî çi manî? Tamam? Dibêje hevoka ku dibêje eger darê te stûr be wê arvanê te hûr be. Ev hevok didî çi manî? Didi wata lawazbûnê, xurtbûn, tirs, xemgînî. Ez bêjim xemgînî ye. Ji te re dîsa hevokê bêjim ya Xwedê bêj. Divê gidarê te stûr be Erê. û arvanê te jî hûr be. Erê. Didi çi manê? Manayê ez bêjim yanî ku weke tu bêjî însan ku sîqetayî pê werê yanî ne hewceyî tiştekî ye. Yanî sîqeta însan re ez bêjim. Ez bê manayê ev e. Ji xurtbûnê, ji lawazîbûnê. Erê ji xurtbûna însan. Yanî ew weke tu bêjî cegerê însan. Erê. Dema te baş bî, tu çawa yî? Hela ser çava te jî baş bi elhemdulillah. Ka hûn çawa nî? Spas dikim Niyadê. Ez kam te nas bikim? Ez Ixlas. Ixlas Hesen. Ji bajarê Qamişloyî. Ez ji Qamişlî me. Ji destpêkê di li vir in e? Ez ji destpêkê de em heme yanî wek dibê gundê me heye Çolbostan. Çolbostanê Mihelmî ya bes bi rastî em li gundan neman yanî em hatin beled em li vir in. Bajarê Qamişlo xweş in e? Bajarê Qamişlo û Hara Xerbî. Erê erê. Ser çava. Hûn hatin Parka Azadî çi? Xwedê em hatin zaroka dew dikir û xweş fireyê bihna me derdikeve. Zarokê me ji xwe re dilîzin dikevin van elaba. Em bihna xwe mê derxin sê saeta û mê vegerin malê. Her car tên. Erê wala yanî carê em tên. Her lo demekê em tên xweş bihna me rolê derdikeve. Bi rastî yanî tax jî wilo hare teng in û mero aciz dibe di malê de. Ez piskê zarokê xwe tînim bihna wa derdikeve. Elhemdulillah yanî got avaya ava kirin em dixwazin yek duê dijî wilo çê bibe. Saeta wa gelkî xweş. Yanî bi rastî ev tişkî gelkî baş e çêkirin. Wek dibê va eyd jî çû. Çawa eyda we derbas bû? Xwedê bi eyda me gelkî xweş bû. Îsal niza eyda me xweş bû û meriv diçûn cem hev. Yanî cîran bûn, meriv bûn, heval bûn. Gelkî xweş bû. Erê wela eyda me gelkî xweş derbas bû. Înşallah her Te kulîçe xwe çêkirin? Erê bi Xwedê me kulîçe çêkirin. Erê wela ma bê bê kulîçe eyd nexweş e. Erê wela me kulîçe çêkirin, me diyafa xwe kerî, me cil zarokar kerîn elhemdulillah. Gelkî xweş bû. Înşallah wê jilo xweştir bibe. Em jî bi hêvî ne her sal ji vê eydê xweştir û xweştir jî bi ser we derbas bibe. İnşallah bi ser miletê me yê Kurd bi temamî. Erê wela miletê Kurd bi temamî û ez eyda qesed dikim, ez eyda qesed gelkî dikim û hevalê me YPK, YPJ, Mezlûm Ebdê em eyda hemikî gişa dikin. Em jî ji bernameyê Tirkiye pirsanê ev tûrik min re ye. Min pirs û diyariyê xwestiye ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jê re? Em hazir in hema pirsa me ne zehmet be. Na na pirsê me hêsan in û xweş in. Kam pirsa xwe derxin. Pirsa me çîrok e. Ez ji te re bêjim kê ev çîrok nivîsandî? Dibêje çîroka Mam Ozînê. Kîjan nivîskarê Kurd nivîsandî? Ka yanî çend nivîskar ji min re yanî navê wan bêj. Ez ji te re bêjim bere qenem şilê. Te beriyana vê çîrokê bîstiye kî ne? Ez ma çilo em pê bihîstiye. Çîroka yê jî zane? Erê çîroka wê zanim ne bes yanî ê ku aneka ji me qal dikirin em zanin yanî ba ê berê nizanin ê ku aneka ji me qal kirinin yanî li gor wan em zanin. Çîrokek kevnar e. Ez ê ji ser navê çend nivîskara bêjim. A rast di nav de ye. Dibêje Hûrî, dibêje Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî, Salihê Heydo, Feqê Teyran. Ehmedê Xanê. Ne? Zam tê a rast bêj. Ehmedê Xanê bek Feqê Teyran. A tu bawer jê wa bêj. Belkî belkî Feqê Teyran bû. Wallahi nizanim. Ehmedê Xanê. Xwedê ez bi qey ew bû. Strana ku dibêje derdo ya hunermend Tehsîn Tahayî her bijî ji wer. Kerem ev jî diyariya te ye te bersiva rast da. Hûn dixwazin dawî tişkî ji me re bêjin? Saeta we xweş û mala we ava. Û wek dibêjin em vê dekê gelekî xweş in, em mirtah in. Hedîqa me mezin e, em giş vê dekê tên ji xwe re kêf û xweşiya xwe dikin û vedigerin mala xwe û zarokên me giş li vê dekê in. Em yanî tirsa me ser wa tune, emanet heyî, paqijî heyî û elhemdulillah yanî em ji vê dekê Rojava di mendîqa Rojava de hedîqa azadî gelekî xweş e. Saeta we xweş. Xweş her bijî we re em pir kêfxweş bûm dîtina we. Spas dikin. Saet xweş. Her bijî ji te re Ehmedê Xanî nivîsandî ne? Wa jêhatî derket. Saxbî tislemî hebîbî Xwedê ji we razî bê. Saxbî serçavê. Kerem ke ev jî diyariya te yê. Îslam Tu dixwaz dawî tişkî ji me re bêje? Got dixwaz dawî tişkî ji me re bêje? Dixwazim înşallah întîsar gî ê me ê hevalan e. Her kes vegerê mala xwe. Êdî xûn bisekînê. Yanî binêr çiqas xort çûn, çiqas gî mirin. Em bi ser esabê xwe gî îş dibine. Û her bicî hevalan ne. Em em sirf wanî ne. Tu sax bî. Pir kêfxweş bûm dîtina we û Xwedê alîkariya we bike. Spasiya te dikim. Sax bî dilê min Xwedê bi we re înşallah. Saet xweş. Tu sax bî serçavê min. Erê Ehmedê Xanê her bijî. Bera em bi gelkî bi terd û dirêj nekir ji bo dixweşa jî neke. Ehmedê Xanê çîroka me mozînê nivîsandî her bijî ji te re. Erê Ehmedê Xanê ez dibê ew e. Kerem ev jî diyariya te ye. Erê ne te te bersiva rast got. Xwaz dawî tişkî ji me re bêje. Xwaz dawî tişkî ji me re bêje. Saeta we xweş û bernamecê we gelkî xweş e. Saeta we xweş û Xwedê Teala bi heme hevalê me re be. YPK, YPJ, QSD yanî dilê me û gelkî bi re ye û Xwedê Teala bi re bû tişkî ditin. Spasiya te dikin pir kêfxweş bûm dîtina te. Cejna we jî pîroz be. Saet xweş. Sax bi rebî hûn gelek eyda bînin. Her sal kêf û xweşî. Ji te re welleh te bersiva rast da. Her bijî ji te re. Tê tê wata xurtbûnê. Dema ku darê te stûr be arvanê te hûr e. Cegerê te hebê a erê a. Bên û wek sîlaheke di sêdê de be wê mirov jî wê dema hanê xurt were. Erê a a. Berê her bijî ji te re. Sax be Rabbî. Kerem ev jî diyariya te ye. Sax be Xwedê we bo xêrê Xwaz dawî tişkî ji me re bêje. Ez gelekî spasiya we dikim û saeta we xweş û Xwedê Teala hemûka bofqênê û eyda Kurda hemûka pîroz dikim û gelekî saeta we xweş. Sax be. Pir kêfxweş bûm dîtina te. Spas dikim. Belê şopînerê me di vê kêliyê de em giyan dawiya bernameya xwe ez bi hêvî me we demeke xweş ji me re derbas kiribe. Li benda me bin heta xeleka bê. Bi xatirê we.